Herifîna Şoreşa Eylûlê li Adara sala 1975 an hewlatên Kurdistanê rastî neomêdiyeke zaf kirin. Hikûmeta Iraqê jî dilxweş kiribû ku careke din şoreşa Kurd ser nehildetin. Ev axiftina di yekemîn beyannama Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê de reng veda. Li gorî çavkaniyên dîrokî Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê 22 Eyara sala 1975 an li Sûriya yekem civîna desteya damezrînera Yeketî encam da ku li rêstoranta Gilî Gile li taxa Rio Romana ya Dîmeşq birêve çû. Di civînê de gotûbêja wê beyannamê hat kirin ku ji aliyê Talebanî ve hatibû berhevkirin. Piştî destkariyeka kêm, beyanname hat çapkirin û yekem beyannama damezrandina Yeketî hat ragihandin ku di ragihandinên Erebî li Sûriye û Lubnan hatin belavekirin. Yekê Huzeyrana sala 1975 an careka din ew beyanname ku li Dîmeşqê hatibû belavekirin, piştî destkariyeka kêm li Ewropa bi çendî zimanên Erebî û Îngilîzî û Almanî û Farisî û Tirkî hat belavekirin. Paşî biryar dan her ew dîroke bi fermî bibe roja ragihandina Yeketiyê. Yekem civîna berfira desteya damezrînera Yeketî li hevdê kanûna yekema sala 1975 an li Dîmeşqê birêve çû ku ji Celal Talebanî, Newşîrwan Mistefa, Fuad Masûm, Kemal Fuad, Adil Murad, Abdurrezaq Feylî pêk hatibû. Lê Omer Şêx Mos berhevî civînê nebû. Berhevbûyên civînê bê ser karê navxwe û derve hatibûne parvekirin. Bi wî corî Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê wek rêxraweka nîmçe bereyî dirust bû ku li Komala Markisa Lenîna Kurdistanê, Tevgera Sosyalîsta Kurdistanê û hêla giştî pêk hatibû. Talebanî jî bû sekreterê giştî. Wekû serkirdên Yeketî ev xwe amaje pê dikin. Damezrandina Yeketî ji wê pê xemetê bû ku çekî bidete destê pêşmerge. Ji ber vê yekê bi tenê yek sal û sê meh piştî herifîna Şoreşa Eylûlê, Şoreşa Çekdarî li Çiyayên Kurdistanê dest pê kir. Heyamekê kêm piştî damezrandina Yeketî, kadir û serkirdên partî jî li jêr navê Qiyadeya Mueqqete dest kirin bi velivînên xwe. Yeketî jî ev e bi metirsî bû ser xwe anî ziman û li cemê wiha bû ku budce dîkirina ewan çalakî dest pê kirîne. Di sala 1978 an de şer û hevdadanên giran navbera hêzên Yeketî û Qiyada Mueqqete Partî li devera Hekarî Bakurê Kurdistanê rû da. Bû sedema kuştina hejmareka zaf ji pêşmerge û serkirdên serbaziyên Yeketî, Yeketî ev bûyerê jî bi karesata Hekarî bi nav kir. Serkirdên Yeketî wekû ew amaje pê dikin. Armanca ewan li destpêkirina şoreşê bo dijehtikirina rejîma Be's û bi destveanîna mafê gelê Kurd bû. Lê bi dirêjayiya sala 1981 an bo sala 1983 an di şerekê navxweyê giran de bû li gel Partî û Şûî û Hizba Sosyalist. Piştî serhildanê Yeketî beşdariya yekem hilbijartina Parlemanê Kurdistanê kir. Li gel Hizba Zehmetkêşan Karîn 43.61 ji sadiya dengan dest xwe vebînîtin. Di sala 1994 an careka din Yeketî û Partî kevne şerê navxwe. Di sala 1996 an de hevsengiya şerî bû Partî şikest. Yeketî bi serkirdatiya xwe û beşek ji endamên xwe beref Îranê çûn. Di sala 2006 an de beşeka berçav ji endamên mekteba siyasî û serkirdayetî bi serokatiya Newşîrwan Mistefa ku cêgirê sekreterê giştî bû ji Yeketiyê cuda bûn. Tevgera Goran pêk anî, wê yekê jî kartêkirin kire ser pêgehê Yeketî di siyaset û hikûmraniya herêmê de û li hizba duem kire hizba sêyem. Bi vê yekê jî hevsengiya hêzê navbera Yeketî û Partî de têk çû. Çûlek salan beriya niha û piştî herifîna Şoreşa Eylûlê, damezrandina Yeketî wekû rabûna Tevgera Rizgarîxwaza Kurd hate binavkirin. Di niha de jî piştî levhatina siyasî navbera Goran û Yeketî, beşek ji alîgirên Yeketî vê levhatinê bi rabûna Yeketê dizanin. Lê rabûna vê carê bo rastvekirina hevsengiya hêzê ye li hember Parta Demokrata Kurdistanê bo îdaredana herêmê.